Li Bakurê Kurdistanê li Amedê di qada Şêx Saîd de sazî û dezgehên sivîl li hev kom bûn û banga aştiyê kirin. Ji gelek bajarên Bakurê Kurdistanê nûnerên saziyan di daxuyaniyê de amade bûn. Duruşmeya daxuyaniyê jî êdî bes bû. Di daxuyaniyê de ji dewletê jî hate xwestin ku rûyê xwe yê parastinê derxe pêş. Mesaj ma PKK eno mavin silah var verdi. En çözüm ancak demokratik yocadira ben. Devletin mesaj ma eno vi sarı ver mesele govejin aynı mesele ne dönmüş nibi. Gayema ayo amacma zaya yani. Di daxuyaniyê de hişyarî li hemû aliyan hate dayîn ku ji tevgerên nijadperest dûr bikevin, da ku di nava netew û civakan de zemîna êrîşê çê nebe. Beşdarên daxuyaniyê jî di derbarê şer û pevçûnên Bakurê Kurdistanê de hêst û nêrînên xwe anîn ziman. Em vî ortamê de mezin bûn bi şer û bi sîleh zarokê me bira wan mezin nebin. Bira her du alî jî werin ser masê rûnên tiştê ku hel nebe tune. Em jî dixwazin barış bû, bila huzur bû vê şerê biqedîne endî. Bese endî, hêdî bese. Em dixwazin ku vî şeryanê were seklandinê û aşîtî û lehevdatîn û sih li ser me were carîkirinê em hatine. Organizatörên daxuyaniyê dan zanîn ku dê rojên pêşiya me de xwepêşandanên wan yên bi vî rengî li hinek bajarên din jî bidomin. Ji bîst yek bajarên Bakurê Kurdistanê 564 sazî û dezgehên sivîl îro li Amedê bang li PKK kirin ku çekan bide sekinandin û dewlet jî berpirsyariya xwe di çareseriya pirsgirêka Kurd de pêk bîne. Mayrûksel, Rûdaw,